Xwedê gundê Bêdê ez ê doy. Mewlîd mewlîdam 55 e. Ez 55 im. Em çûne medresê. Gundê Xorê bû medrese. Em sefo êkê bûn, norcê min sefo duê bû sewra. Bû sewra em em wêna mo biçû bûn. Hê dêdî. Jo berê bîte sewra. Bo min ew qeço bûn. Em momî gel momî bûn. Gel momî bûn çekin me heyt bênê qopo tuê ro bûn. Ez o 58 bû, 59 bû. Bes hizran da bilê hezir. Ev bû mol wê. û em jotina mol, wan biçûk bûn. Bo bê mop pêşmergotiyê ve û kurdinê ve. Bi ceme ji gelek bûn gel. Heskim dem biton ji bite bêjim. Ez heskim dem biton bite bêjim. Ha? Ma me Yusuf bû Xwedê ji rozî. Bo bê min bû. Şêx Selman bû. Abdullah Abdurrahman bû Abdullah Tojdîn. İbrahimê Tojdîn bû. Elî Mistafa bû. Çend Mihemed Omr bû. Em çend mirovekî bûn û mat qoparo. Ew bû şevayê ve jî negihiştinê. Berî berî 61. Ew bû yê wextî çete jî hebûn wextî Muhsin Beg û çete hebûn çete her menteqekê hene çete li hebûn wextî. Ew bû çete hatine gundê me. Heta hatî gundê me bo pîrê min mezinekî gundî bû. Car ew bû car bo pîrê min muxtarê gundî bû car bo pîrê Fazil. Bo pîrê Mihemed Hesen bû yê wî jî Hesen bû. Bes ma bet êk jî bûn em xwînekî ne mabû. Bes bê ferqî bûn me wan. Ama ki pam xwînek bûn. Ew bo ta gundî şevekê Muhsin Beg gundî ma. Hatin de bo pîrê min Selmanek hebû tûlerî. Hate bo pîrê min gotê Mihemed Hesen gotê belê. Gotê kurê te û pismamê te roz bi rozê te hemî kî vene? Mehsin Beg li gundî bû şevê. Gotê li gund kî ne? Gotê gotê çi her bînî qupa gotê ayê tu her qeçax in. Bi sêroş min neke. Heke ve şûra kebî tu xine ve kebî hene tu ew tu ro xwe tolba bûn heke nêt boşin. Ew li wê ne hewce tu bêhîn bêjne min. Got hema wisa gotê re wira wisa. Ew got zivrê çû ve. Watê çû ve hema wê şevê gundî nebûn çû qonî wisa. Çûn qonî wisa nebûn gundî. Ew heta şêstwekê dest pê kirî, berê şêstwekê ew çûne ser zê, berê ku mala berê ku mala Mistafa. Ew li ser zê ma Mîsef çû berê kê. Ew hatin menteqê, menteqeyê kê. Şer çêbû. Xwetê xebat vekî ne bravo ya vekî gundê bêdê vekî. Ma Mîsef xebat vekiribû. Hemî çûne xebatê şevê. Kombûn xebatê dikirin. Wextê şoreşê ji dest pê kir mala Mistafa hatî. Menteqê rast û hir ve xwe Kurd her qerîba Kurd hate wê dîna. Ne dirsin gerek. Bû hatun çûn çê bû quwetê hikûmetê jî hingê quwet hikûmetê hingê ne quwet nebû bes bo nîsbeta me Kurda sîlih nebû wextî. Bi we dike hindek bi cifta cifta hev girtibûn. Hindek dost dost dosta bû. Bû hate ormanê û ger hol ormanê. Ji edo bi te berî bêjim me te Mela Mistefa hatî hate gundê bê hate bêduhê û wan menteqa Menteqê jî girtin. Mehmîdek hebû şer ji qunî masa çêbû, gotê Mehmîdê mala yê binavî bû, ew li wêrê şehîd bû. Ew li wêrê şehîd bû. Ew hatin mala Şêxî, mala Şêxî hatin mala Mihemedê Besê. Rispiyê me jî çûne dev. Gelek çûne dev. Yekî gotê Hesenê Abdel yê sebetçî bû. Çûn dev ji xorê sebet gel kirin. Mala Mistafê heşt mirovî dikir. Yê sebetçî bû, heşt sebet wî dikir. Rojekê gotê Mame Hesen ez dişkê bime te gotê kerem ke. Gotê te hebin 500 dînar bide me bideyn. 500 dînar tu wext ya. Gotê belê. Lê 500 dînar gote înin. Ev bû 500 dînar jî bo înandin. Gotê texî bû gotê çend texî be jî nede ji ihtiyacî. Ekî gotê Mala Brahîm yê me bêdî bû mala binê gundî bû. Ew ew pêk ve dersê malatiyê xwendibû pê ku niyasî hevaleyî bû yê malatiyê. Dê xwe dikê pêve xwe dibe nizanim. Bes me gotê mala Brahîm çû çû mala wî. Bes me qerebaleka mezin bû, quweteka mezin gel dibû. Ew bû ma me Yusuf ew hemî gihiştinê bû. Ew bû çûn. Ew mintiqî gerin hebû çûne Ormonê da ji Umid adekî onda çûne da çûne rê erd. Gotê çûn berî ew jî ke çû berî mala Mustafay, mala ev mala Hemreşî bû, ji malekî şiwan bû. Gotê mamosta gotê belê. Gotê çi bû Sûriye ku kî veşîtin. Gotê neçe çi erda. Neçe ne Sûriye neçe erda. Bira berê ev sala yê me bira bû şoreşê bîtin. Ez jî kê gotê. Bû dest pê kir û bo bê me ew çûn hemû bê xwedan û mal dû me gelek. Fedê xwe dêş nadim be. Yê di ogirê me bi xwe Mihemed Îsmamî Yusuf bû, Mihemed Omer bû, bobê min bû Ebdilo bû. Yê di ogirê me Kozim bû. Yê me çor pênceyî bûn. Yê dî jî her xizmên me bûn, pismamên me bûn. Beş me dî bûn ew. Mesûlê hem ji kom Mamê Îsif bû. Mesûlê menteqê ji Mamê Îsif bû, kes nebû. Mamê Îsif bû. Ev e êdî bûn. Û pismamê min yê dî ew ji eskerî hat Kazim Xwedê ji Rozî topçekê zîrey bû. Em hata ji gehişte şoreşê. Ew gelek şer kirin. Heta ji fewca Geliyê Spî jî daber topa stand Kazim navê Kazim Bêdî bû ew jî. Hingê Plymouth hebûn, Plymouth ew Osî, belkî te gulê vîta Plymouth hebûn. Hediye dane Kozim bû, tijî tijî dan Kozim bû. E e. Ew bû ew şerekî baş kir û nacih jî bûn û mentaqê. E. Piştî ye bû çon û mala Mustafa jî baş sare befir hebû hêdî ço metîn û menteqa hemî girt. Wate girtî. Sirevekî nû ke nebû, hoy kurevekî nû ke, masa menteqa girtî bû. Bes wekî nû ke nebû. Ew bû. Xozê gel çend mirovekên me çûn dan mala Mustafa hema gelî dan defa. Ew bû xozem bû Xwedê ji razî em mesûl em çika bû pes wamî zîrayî bû gel emekî pêratî bû. Bobê min û bobê bet êkin. Ew bû Ebdurrahman Mihemed Seîd bû. Elî Mustafa bû. Mihemed Hecî Emerî bû. Noîv bû. Ezwê Binovî bû. Çeheyê Urey bû. Hefte zilamey bûn. Ev bû sala 63 ev bû gundekî rêlan hen rêlan e rêle bîle yani gundekî hey di menteqê. Ev bû tayara hebûn evê mezin yê bol gundê bocer bûn çi bûn evê bocer bûn wextî. Xwe berê mezin berdan. Mala Mustafa dişkeftekî bû Sirorî cob daye. Gotê xwe xwe veguhêzin dê tayara cob hatî dê qembera berdin. Ev bû çû. Carek xwe dizî hatine cê xwe. Her kozin, dî bin dorekî. Rêt xwe taştin. Rexey ma bû, rexey jî nema bû. Ev bû qambeley bedir pişta wî da. Pişt wê veda. Ev bû li wêrê ev tira dêrê ovê tibû, ev rast pê qet kiribû. Heta gandî doktorî ev emrê Xwedê kir. Sala 63 Mesûd xwe ger bû, Mesûd Barzanî. Ey xayê ger bûye veşartî. Sala 63 Kozim Topçî bû gel wan. Wextê cab geştê mala Mistefayî got Kozimê şehîd bûy. Qewlê cemaetê got ped çavekî got xwezî Kozim neba. Gelek bû bes Kozim nebû Kozim piyakî baş bû bû me. Mêrekî bi kêrhatî bû. Ca ew bû li vêrê yê veşartî. Salih binê xwe Salih Mehzerî gundê me şehîd bû Çiyametînî. Yekî got Ehmed Selman ew ji her gundê me yê şehîd bûy. Wekî dî jî çi bêjime te Îsa Urmedodî min nasî ew jî şoreş Îranê her gel gel mamî Sifan de bûn ew jî şehîd bû yê vî çoyê şehîd bû çoyê verê. Qesba Hikmetê gundê me gelek ca qesike topa te teyarê. Em revî şikefta be bîram têtin em çû şikefta be. Xaniyê xalê min Seed Rayê da sar û xey bê ket paşê çi ew dî nebûn. Kes nade kuştinê elhamdülillah. Her revîn. Ê jî li xaniyê Emirê Husê de bû soroxek. Û bi doşka û îcar ji teyara dana de pênc şeş cara jî li gundê me daye teyara. Ev ê jî li bîra min hey. Ev ê jî bîram tê li gundê da gelek. Bes xelkê me gelekî baş bû. Xelkekî muxlis bû. Xelkekî kêfa xelkî bi şoreşa gelek hatibû. Xelkekî baş bû. Menteqa me şûlker bû gelek. Bes dexlî kêm bû. Dexlî kêm bû. Ew jî heke wekî dî birinc û genmûk û garis û hemî nev'êt xanê yên me bi xwe bûn. Xelkê paz gelek xudan dikir. Paz hebû, mêş hebûn. Mesela xwesetî gundê Bêdihê. Me gelekî bi qewet hebû. Hudûd jî bû. Ticareta hudûdî jî qeyî bû li dev me. Bêdî jî zengîn bû halê wan jî baş bû. Qedîm tiheş ticaretê dikir. E gelek. E. Wekî hatin deştê ne cura. Do tûtinê înin meselen. An do sêva înin. An bi do pitato înin. Îna. Îna deştê hatin şoreşa Îlonê Dewalî Seîd Axay dokê bû. Hesib ke ne ew oxa bû Xwedê ewî oxa bû hemû dikir, Xwedê kurê em çi xwe dikir. Êkê mê tûleyî gotê xolêt li sirê girê moltoyê bû, ribî wî. Gotê li te bêje gotê dê. Gotê korwendî hingê dibe wo yane yê dûstiyan hemî ji xwe ne, lê kir kesê nekin. Bila bên deştê xwe tisto bin û biçin. Çi ew nexweşî bi kesê çi nekin. Ew hemî pirê xwe dêwelî ji bo qilebe. Û ev gundê rexet dûkê jî me welî bûn qewê taya remî lê nedikir. Maliyet hikûmetê bû. Musa bû dexlî. Di co sê cam top din dexlî me bir tira borsî û ew hebû. Û şêt ovê jî bûn. Em va me me hesib ki hesiba gundekî ne. Dowatên me hemî nexweşî nexweşên me hemî çi qerat top. Û em jî bi wan çûn. Bê ferqî bû. Çi ca mişkîle nabeyna me falo çê nebûne. Neh 10 12 13 gundê falo de hedef me bûn. Ne çi ca çi mişkîle nabeyna me falo çi kesê çê nebûne. Û menteqa me jî çira mişkîle çênedibûn. Xelkê me, xelkê menteqa me xelkekî rehet bû. Mişkîleyê çê bûbû jî, gunda de belkî de bû, respiyê gundî gel mala yê mala gelek qedir bûn wextî. Mesela hecî dice dosta, do çend roja duê sê, di bela mod got pey tîdan çi mişkîle çênebû. Elhamdülillah. Mocê do cetî min dît bû ton mala mamîste gelek co. Xorkirî bû. Du hene gel de bûn bîra min tê te jî xwe gelek xwe berketî bû doktor. Qeyd bû. Ca bû mumîse vatê mo dinyayê ve gelek şer û şîq çê bûn. Şerê mêrsî de belkî te gulêvî den. Şerê mêrsî de ew şerekî mezin bû şoreşa Îlûnê de. Şer şerê mezin nabekîne ew bû mîsirkê bû. Di şehîd jî me dan wêrê. Yê baweriya. Û me dadî bûn. Ê ser de bo vê şehîd bibû. Şerê mêrsî de gele nebûn. Mam Îsef ew lêrê bûn, Şewket Abid ew bûn. Gelek di wan pişmegî wan dire hebû û dê şer çêbîtin. Ew jî xwelê xwe kir. Hate xwelê xwe kirî. Herîqet wan hatin berdanê. Me mirovekî hey, nûkeş beş wan kes evê wî. Wextê teqedum hikûmetê hatî, evî pisman me gote Mam Îstifan, got baba sêtoş me fitirin. Gote sêtoş me fitirin, em em diçin makê. Ew bo gote çinî ne. Ew bo hemî çixwe pey ve sûndek xor, Qur'anê, gote bê Qur'anê, em hingê mentiqê beden, ser çileqê me rûçin. Ew bo şerê xwe kir. Îsman bi ser pişt berekî bû. Şerekî mezin ma mîsir kir berî pêşmergê hemî çikî wextî de zîrey bû gerek. Xwe sora do sorum ande baba fi berî ket ey ma mîsir ber. Ya Rab alemi çi teslîm ma mîsir nebû. Heta ê ê werê kêşo du jo kêşo ew bû hukma şikest. Ma tê şikestî dî do çûn xorê ew bû. Me di şehîd jî dan. Berwarî bûn ew jî. Carekî hatin bû serê çorçelî Ne pêşmergê me xew bû ne êdî bû nebû sê çar pêşmergê şehîd kirin. Ew heta wî hewa pişt ew jî xilas nebû ew kobra. Ew serê çömetînê inde jê kuştin ew kobrê em pêşmergê şehîd kirîn kelexê mal ser çömetînê wekî kelexê jî ben. Mal ber befro baranê heta xwe bîç bû. Heke wekî dî menteqe gelek xwe quwet bû. Neçon. Wet şîn bêjme te Rast e hemî kurda şerê dikirî, bes şer bo şoreşa, şoreşa Dîmakiyê jî şoreşa Îranê nav bewariya ya ya tê dikirî. Rast em ji xwedê. Çiko şehîda di bewariya û xebata bewariya şemo pitre. Şehîda diyar e, şerê diyar e. Û xelkê menteqa me jî doktor xelkekî merd bû, ne xelkekî qels bû. Heba neba bo mêvana bêminetî bû. Ev ji wisa bû menteqa me. Yani ji kêmosî nebûn. Hewce bûne sixir û hivê ve kêmosîya kebû hemû şerîş mala xwe diçû holî kolî dikir. Berwarî bûn yên micamil bûn. Têgihiştinên no berwariyê hebû. Beroca qewî heş nexweşiya xeletiya nedikir. Bi simatî xwe bi quwet hebû. Civaka quwet hebû û boşî jî gelek hebû. Çi mişkiyet xerabî nîmerî nedane çi car jî. Her boşî bû. Çiko berî ez nizanin salê siha bû an hindê bû. Wextê medreseyê nandî bêdehê medrese bêdu tune hebû. Bobê min bobê min bêdu çû medresê hesê bike. Bobê min bêdu çû ew hînê bobê hînê bêdu çû. Heta sefê çorê pêncê şeş wê dixwend. Müdürê medresê jî wextê me edê bi te jî bêjim heskem. Müdürê medresê Mahsum Moy bû. Abdullah Kebû yî bo Omer jî bû ew jî melim bû li wêrê. Ehmed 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 Emer jî herî bêdûyî bû ew jî melim bû li wêrê. Êkî gotê Mihemed Tar bû an Emîn bû no bênî bîna min çû ew jî melim bû li wêrê. Xwedê hema sala heftê wextê pozot dest dest pê kirî. Pozot gelek dirêj bûn. Çunku pênc sal gelek bûn bûn pozota. Böyle biçi gelek bûn. Behsê sehmî bûn wextî. Berê wan her xeletiyê bû ke zavekî li Kurda bidin. Evca yê mesela Kurd hemî ne qewîl bojê re bûn, çiya bûn mezil Kurda lewî meswed Kurda. Ew bû çûne bojê re. Muhafiz danan û mesela leq çûne bojê re da, çûn Mîsel, çûn hemî herda. Behsiya çi kir? Behsiya ev mehela şehîda dabû şehîda ew dokê. Ya şehîda bû. Wî wextî jî mesûlên menteqê Eshed Husreke Qowêt Firqe, Qowêt Feyleq bû çûbû ser menteqê Emiçkê. Selîm Omir Hêz bû, Îs Omir Hêz bû, Elî Xelîl Omir Hêz bû, Husû Dolemerî Omir Hêz bû. Hemî ew bi xwe bûn. Me anê wan û betelyon jî ji wan eşîreta bûn. Mesûleq jî wextê Elî Şingalî bû. Bîram têtin. Elî Ubeydullahî bû, Necmidîn bû. Hindek gelek gelek Şaban Zoxoyî bû. Gelek hebû. Ew bû wetana hikûmetê xweşî dî tu çar sal jî gelek bûn. Ew jî herêz xwe bin nofra. Xele ew tî bû dilê Kurdo yê bû dê netîcekî. Çku salon tot çûna çû demana Mustafa çûna Pirdan û çûna Vergê bozot dikir û ji bin ve ew şûna wan şûrekî dî dikir. Dilê Kurdê dirêj bi cih xwe da. Çunku çi? Wextekî mala ina ma xwe mala Mustafa feqwan mala. Ma nebû ma. Ya da belkî de kule bîtin. Her ser negirt bu wan. Ew bû pênc çar pênc sala kêşa. Ew jî ittifaqê kir. Amerîka jî pêgedar bû. Amerîka bê Amerîka çi çêne wextî ji wextî ji wanî hemî Amerîka ye. Ew bû şahê Îranê û yê Cezayirê gome cam û kîj bû. Û Saddam ittifaqê kir û gotê va bû. Bû me Kurda pîç ke Xelîc Farsî bûne Xelîc Erebî bû çedê bute berdên û bes Kurd nemînin. Bû 75 dest pê kir. Bi verî 75 bû şerî dest pê kir. Wextê şerî dest pê kir şerekî mezin çêbû. Kurda serkirina xwe mezin şeret boş kirin, gelek hatin kuştinê. Paşê bû 75 sed hat xwarê bû Kurd. Pêşketina wisa nebû wekî bê govê. Xelkî ev qeleme nezanî. Ev nivîsîne nezanî. Bîra min têt gelek ca duyên me kaxez dixwîn kaxez îna nezanî bixwînin. Bo min gelek kaxez bi xelkê dixwînin em malê gund de kaxez dixwînin nezanî kaxez bixwînin. Tesîr ji me jî bû û ji dewlî jî bû. Her du jî ne tesîr kir. Got şoreşa Îlonê bes esin bi me Elî Eskerî bû. Me gotî. Got Elî Eskerî got ço de mala Mustafa got mamosta got belê got me got em şoreşê ca ku dest pê bike wekî hebr esabat çêke. Got got yê got rast. Min eba gulê bûy. Got Elî Eskerî got. Min eba gulê bûy. Wate temay teslîm kî bîra min tê divê lîwê. Heku dora dora telebên serek kene kene dora nijin wasa barno betin serek. Yani xelkê teslîmî lîwê kirin. Bes got gelekê din. Alem gelek şikestî. Alem dikire girî bîram tê ten zilam dikire girî. Xeş mesîlê xwe êdî bûn dest pê kir. Hinde rojî hebûn ebê kopek ew jî nebûn hem keso. Hinde mola hebûn. Mola me tem vat şamî nebû. Ne kerem hebûn ne o bes qudîke me tazî bûn hemî o konîko bû. Tana ke bûn ser tana qut keşo gund gunda. Kulkên me li ber bîbora bûn. Kurdîniyê bi te tişkî bêjim ev dilsojê Kurdîniyê. Wala be binemala me bûn. Binemala me bûn. Ev bobê dîmokê bi çekê erqire ketê, qewî neman. Bobê me her mabû. Bobê me heta 75ê her şilê xwe dikir. Bes bidî bidî bobê min gelekî êdiz bû. Bidî bobê min kira gîrî ji wextê şoreş dest şoreşê poş kir bû. Bi çol xwedî bobê min kira gîrî. Ehmed Ebdullah ke bûn û ke bobê nociye. Ev midiyê parastinê. Ev ê ji me pê de mala wî. Min dît ewî jî dikira gîrî ku ew ez li jina mehellî bû. Wext. Teyip el tiştê mesul li jina bû. Êkê dî berî hemû tesîs bû. 75 êkî şeş bû. Ez bêm ebedî piştî wan bû partî. Ez bêm zo 26 gulonê bû çendî bû. Ama yekê benim xwe Sûriye tesîs bûbû. Şeş heft mirovek bûn. Cenabê Mam Celal gel Naşêwan û gel Doktor Kemal wan û Pal Mehsûm û Emer Şêx Mûs û ewan ew dîkir. Şoreş dîkir eve çora xwe. Çûna wî li hemî edo xelet bû gerek. Çunku çû çi rêberê bistayî nebûn. Heke rêberê bistayî bû ne çû qelobê de çû Til Ebdis min re ji qelobê ne wederî. Heqê wî nebû çûyî. Gel çûyî mo bû. Mesela xeletî bû. Belê hatibûn Çemetînî. Çemetînî hatibûn hatibûn Çemetînî quweta xwe baş hatibû. Emer Debabe bû. Doktor Xalid bû. Hüseyin Baba Şêx bû. Kurê Elî Eskerî Şixlo gel bû. Bû. Xelkî çûne xelkî bayê pe bû. Erdê çûnê xelkî xanî jî bû dir. Ev hatin berê ev berê hatibûn berê qiyada muwaqet hatibûn mentiqê. Qiyada muwaqet kes nebûn. Mirov nebûn. Kêm bûn. Bes eşaîr Tirkol gel de bûn. Xorîsota heko ya heke qiyada muwaqet bû neşa pîç ketin. Gotî ev sîle bu hewa ev kofiren bikujin ev hemil gel Saddam. Ebu çûnê sîle ji gel. Ketin geliya birsî ev direxetan get eşaîr hemş xwedê bûn. Xweseten taybet lê dijî yeketiya re bû ev serkirde hema dikujinê mala jîrkiya bûn. Hemeta wê jîrkiya. Xwedê ez ya nebûm bes ya min gulê bûy. Elî Esker evêt ey gel bûn evêt bê sîleh nobeta Sûriye bê sîleh diçin. Ew sê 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 mecmûe bûn. Mecmûekê Doktor Xalid Husên Baba Şêx bûn, yekê Elî Esker bû. Ve yê sê jî Noşêwan û Mam Cela bûn. Ew bû ne ew neşo neşo bêne hudûdê ew mon. Evê evê daxilê êgê bûn. Xalîsatê bûn. Ew poj ve zivirîn. 700 mirov hatin kuştinê.